Ji bo bîranîna şehîdên 14 Tîrmehê yê zindana Amedê wê çalakiyekê li dar bixin. Niha jî nûçegihana me Bêrîvan Qasim wê ji wê derê li gel me amade be. Bêrîvan dema te baş be, tu niha li hola em bêjin goristana şehîdên bajarê Qamişlo, goristana Şehîd Delîl Saroxan e. Li wê derê jî niha li piştre weko an jî li pişte weko tê xuyanîkirin. Şehîdên 14 Tîrmehê zindana Amedê tên bi bîranîn bi çalakiyekê. Atmosfera li derdora te bi çi rengî ye? Nameyên xelkên bajarê Qamişlo û endamên Saziya Malbatê Şehîda bi çi rengî ye di vê rojê de? Belê Zozan, silav ji bo te û ji bo tevahî temaşevanan. Di serî de em di şexsê hemû şehîdên 14 Tîrmehê de tevahî şehîdên xeta azadiyê bîr tînin û bejna xwe li beramberî wan ditewînin. Îro li seranserî Herêma Rojavayê Kurdistanê rêze çalakî ji bo bîranîna em bêjin 14 Tîrmehê şehîdên ku canên xwe feda kirin di zindana Amedê de bûn weke sembolekî ji bo her Kurdekî. Îro careke din gelê Kurd li seranserî herêmê rêze çalakiyên bîranînê li dar xistin. Ji xwe îro jî saet şeşan de taybet li em bêjin bajarê Qamişlo daxuyaniyek hat dayîn ji aliyê Meclisa Malbatên Şehîda ve. Her wiha anha jî di van kêliyan de êdî wê çalakiya bîranînê were li dar xistin. Ji xwe çalakî jî li hola Şehîd Delîl Saroxan ya em bêjin bajarê Qamişlo ye. Ji xwe weke hûn dîmen li dû min jî dibînin. Bi hezaran em bêjin welatiyên bajarê Qamişlo, saziyên Meclisa Malbatê Şehîdan û hemû saziyên civaka sivîl jî beşdar bûne. Anha jî ez rasttirê dixwazim peyaman werbigirim. Ez wozan ger hevkarê min jî mir bibe alîkar. Ya bo bera serê we sax be. Îro we jî çalakiya bîranînê li dar xistiye. Peyamên we çi ne tê de? Ji xwe yeka hûn zanin çarteyê Tirmihê bîranînên van şehîdên me pêşeng bûn. Şexsên van şehîda de em hemî şehîdê Tevgera Azadî em bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber ve û keda wa ditewînin. Hevalên me yê pêşeng bingehên esas van hevala danîn Partiya Karkerê Kurdistanê de van hevala berxwedan xuliqandin, van hevala kefenê mirinê qetandin, van hevala em cîhanê hemî de nas kirin. Em dêndarê keda va şehîdan e. Bi rastî jî em çiqa kar û xebatê jî bikin Hîna em deyndarê keda va şehîda ne. Ji xwe îro ji bo bîranînên ma şehîda ye ke meclisê bajêr û meclisê malbatê şehîda. Ji bo tim jî em ji xwe şehîdê xwe em tim jî em jiyan dikin dilê xwe de tim jî ji bo bîranînê wa. Lê em çiqa bêjin ji bo va halê pêşeng bi rastî jî hindik e yanî. Em tim jî sozê xwe ye ke meclisê malbatê şehîda em tim sozê xwe va şehîda re nû dikin. Em şopdarê rêya wa bin. Em tim jî ala wa bilind bikin. Xewn û xiyala dixwestin ji bona civakê. Em pêk bînin, em ê kar û xebata xwe bêhtir bikin. Ji xwe me got van hevalê 65 roja di berxwedan û greva birçîbûnê de yanî çok dijmin re nedaxistin hemberî dijminekî sekinê ew dijminê ya dixwest gelê Kurd tune bikin van hevala yanî çilo teslîm nebûn û serê xwe netewandin û berxwedan heta gihana asta şehadetê û şehîd ketin. Em çiqa bêjin ji bona van hevala hindik in. Îro jî di Rojavayê Kurdistanê de keda van hevala em jiyan dikin. Vê berxwedaniya wan a û vê tekoşîniya wan a berdewam e bi rastî jî û tekoşîn û berxwedan hemberî vî dijminî tim jî berdewam e. Dijmin dixwaze me tine bike lê em jî li ser piyan e em nayêne tinekirin. Em jî xwedî şehîd in, em xwedî serok in, em xwedî gel in. Em ê berxwedan û tekoşîna xwe tim berdewam dikin. Careke dî di vê bonê de jî Ser navê hemî malbatê şehîda em sersaxiyê hemî gelê xwe dixwazin, rêberê xwe dixwazin. Em soz didin em şopdarê rewa bin, em soz didin tim jî em ala va şehîda bilind bikin, serkeftin ji bo kar xebata we jî. Gelek spas bo te. Ya dê peyama te çi ye bi vê bonê em bêjin îro hûn jî hatine li vê derê tevlî nava em bêjin bîranîna şehîdên 14 Tîrmehê bûne û soza we ji bo hemû şehîdan çi ye? Ji xwe em jî serî di bixêrhatina we dikin. Ji bo vê peyamê em va şehîda bi bîr tînin ji xwe îro bîranîna wan e. Şehîdê 14 Tîrmehê ne. Bi rastî grevek pêk anîn ev pêşengê Kurda bûn. Yanî pêşengdî ji me kirin heta em gihan îro vê astê ku em jî karin pêşengiyê ji devera xwe bikin. Bi rastî bi keda we em îro li ser piyan in û em dikarin li ser nigê xwe bijîn. Bi rastî li himber dewletek, dewleta Tirk, dewletekî faşî li ber xwe dan û ketin greva birçîbûnê û bin tezîbê de û di bin îşkenca de bi rastî berxwedanek bêhempa kirin. Wek dibêjin muqawema heyat pêk anîn yanî berxwedana jiyanê kirin bi rastî yanî ev bingeh bûn bingehekî asasî bûn ji me kurdar danîn heta îro jî em kurd jî li ber xwe didin û em dikarin li ber xwe bidin. Bi rastî şehîdê me Rometa me nin. Em bi dû doza şehîdê xwe de nin heta em bigihên asta azadiyê û em keda wa ji bîr nakin. Wek jin em jî wek dayik wek saziya malbatê şehîda em ê li dû şopa va şehîda bin. Şehîdê me şehîdê heqîqetê ne, şehîdê doza kurda bûn. Yanî însanî Miseqef bûn, însanî hiqûqê însaniyetê fêm dikirin, heya ev qa zehmetî ji bo Kurda derbas kirin, xwe kirin mertal ji bo me di wî hînê ku dewleta Tirkî tiştek ji Kurdar qebûl nedikir, ew wan yanî xwe kir mertal û xwe dan pêş û heya asta şehadetê bi rastî em hemû şehîda jî îro di vê şehîdlikê de bi bîr tînin û em serkeftinê ji miletê Kurd dixwazin û serkeftiniya me ye û serkeftiniya me ye û bijî Kurd û Kurdistan û şehîd namirin. Gelek spas bo. Belê Zozan ji xwe bi vî awayî bû. Ger hevkarê min ê kamîrevan jî hin dîmen ji wer bide xuya kirin ku îro bi em bêjin bi hezaran gelê bajarê Qamişlo saziyên civaka sivîl hatine beşdarî bîranîna şehîdên berxwedana serdemê bûne ku îro em dibînin jî ji xwe weke ev dîmenên rasterast in ji naverasta çalakiyê jî ji xwe weke hûn jî di dîmen de dibînin ku anha bi kêliyekî rêzgirtin wê çalakî li vê derê dest pê bike.